Li Amedê qedexeya derketina kolanan al navçeya Sûrê berdewam e. Her ku diçe ziyanên vê rewşê mezintir dibin. Partiya Komariya Gel CHP û dikandarên navçeya Sûrê jî ku ji ber qedexeya derketina kolanan rewşa wan xirab e, bi daxuyaniyeke çapemeniyê xwestin ku ji bo Sûrê çareseriyek were dîtin. Bu dille, bu öfkeyle ve kinle Pirsgirêka Kurd bi xendeqan û bi barîqatan jî çareser nabe û bi tank û bi topan jî çareser nabe. Rê eksiyên pêkane û ev jî banê parlamentoyê ye. Mafê partiyan tune ku ji hev biqeyidin û mecbûrin bi hev re rûnên da ku çareseriyeke bêkuştin û bêpevçûn peyda bikin. dostlarımda şu duygu var. Dikandarên navçeya Sûrê jî amaje dikin ku ew li bendê bûn navçeya Sûrê bala cîhanê bi dîroka xwe bikeşe ser xwe. Lê mixabin niha Sûr bi qedexe û pevçûnan di rojevê de ye. Hero dengê topa tanga tême em gelek rahatsız bin zarokê me de sêva dixin guya xwe wanî çözüm nene yani divê hikûmet jî derdikeve dervê divê hayê çê bibe ha çê bibe her dê alî jî gerek werin ba hevdû ki her cê şugul ki pazde bîst hebe dişoğlu yani nefel dişoğlu yani dizane hev vana jî her nan dibin her malkî jî pênc heb hesab bikin. Dikandarên Sûrê amaje kirin ku di nava çar mehên dawî de kêm zêde 400 dikan hatine girtin û hejmara bêkaran jî her roj zêdetir dibe. Li gorî lêkolînan eger qedexe û pevçûnên di navçeya Sûrê bi dawî bibin jî dê bandorên xirab yên li ser aborî, siyasî û mirovîn jî dê berdewam bin heta 2 salan. Ji ber vê yekê pêwîst e demil dest ev rewş ji holê rabe. May Yüksel, Rûdaw, Amet.